Keskuzor Amedspor! Keskuzor Amedspor! Keskuzor Amedspor! Tîma Keskûsor Amedspor ku di koma sor a Lîga Duyemîn a Federasyona Futbolê ya Tirkiyeyê de dilîze, pêşbirga xwe ya dawiyê li mala xwe bi Menemen Sporê re kir. Ne Amedspor û ne jî Menemen Spor ji ya xwe nehatin xwarê. Dewreya yekemîn 0-0 bi dawî bû. Di dewreya duyemîn de jî dengê golê ji Stadyuma Amedê nehat û pêşbirk 0-0 berambere qediya. Vê encamê têra Amedsporê kir û Amedspor bi 81 puanan bû şampiyona lîgê. Piştî pêşbirk bi dawî bû, alêgiran xwe ji tribûnan berdan nava sehayê û dest bi pîrozbahiyan kir. Li ser zimanê hemû alêgiran peyva hevpar, Şampiyon Amedspor. Îro ez ê tek kelîmekî bi tenê bêjim, îro îda me Kurda ye! Pir keyfxweş im. Ez çawa bêjim yanî nayê gotin ancak meriv hîs bike. Bijî berxwedana Amed, bijî berxwedana Amed Spor. Şampiyon Amed Spor her bijî, her bijî. Em vê rojê pîroz dikin, her bijî Amed Spor. Şampiyon Amed! Şampiyon! Amed! Şampiyon! Amed! Oley! Abê kêfa min li ciyê Çok şükür min giya qele jî Aykut me resimkî xwe jî kişa min ra dinya elem bibîne çok şükür em şampiyon bûn çok şükür. Bi îznî qeweta Xwedê di Süper Lîgê de em ê daha de coşeke xweş bibînin. Daxwaziya me ev e şampiyon Amed Spor. Amed Spor her çiqas tîma Amedê jî be bi milyonan Kurd xwe lê digirin û alîgiriya wê dikin. Nav û dengê Amed Sporê ji tîma bajarekî zêdetir weke tîmeke hevpar a neteweyî derdikeve pêş. Kêfa me tê înşallah her daîma serketin serketina Kurda. Amedspor tenê ne futbol taximîkê ev yê hesrê gel e. Me vî eya dawî heq kiribû. Ji kêfa nizanim ca çi bibêjim serkeftin ji Amedsporê re her tim awa here her tim gelê Kurd bi ser keve. Em jî ji Hezexê Midyadê hatine û serkeftin ya me. Em ji bajarê Mêrdînê Midyadê hatine, em ji bona Amedê hatine, em ji bona Amedê em serkeftin dixwazin pîroz bikin. Amed Spor di heyama nû ya futbolê de dê di lîga yekemîn de bilîze. Ger di vê lîgê de jî bi ser bikeve, îcar dê derbazî lîga herî profesyonel bibe û bi tîmên sereke Galatasaray û Fenerbahçeyê re rikaberiyê bike. Piştî 11 salan alîgirên tîma Keskesor Amedspor govenda serkeftinê digerînin. Ew dixwazin di lîga yekemîn de jî Amedspor sala bê bibe şampiyon û careke din bi vê şampiyoniyê derbazî lîga Superê bibe. Maşallah dikin. Rûdaw.